Belê operasyonên li dijî û li ser şaredarên CHP, Serokê Şaxa Navçeyî yê Nîşehîr a CHP'yê Diyarbekirê Şêhmûz Dahan mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Şêxmûz. Kek Şêxmûz wekî ku operasyonek berfereh li hemberê CHP hatî destpêkirin hene nêzîkî 20 şaredarê CHP'ê ku ji kar hatine dûrxistin, qeyûm hatine danîn. Bi taybetî jî qeyûmê li ser Ekrem Îmamoğlu kandîdê Serokomariya Tirkiyeyê. Ti vê ti van operasyonan taybetî jî ya Îmamoğlu jî çawa dinirxînî birêz da? Eyval baş kekê Cemal. Yani vê bûyera Tirkiyê ne demekî kurt da îro hatine ber me. 23 sal e teqrîben AK Partî deselatdarê Tirkiyê ye. Di vê 23 salan de yanê muxalefet her çend gav li paş avêtine deselatdar zêdetir li ser wan çûne. Mesela Îmamoğlu zî ewa ye, berê di şaredarê CHP yê berê zî ewa ne. Yanî ev tiştekî dîrokî ye. CHP gavên yê kevnî gere zêde gav paş de neavêtene. Mesela 2018 de yanî wexta em dibêjin derheqê parlamenterên Kurdan de yanî wekî AK Partî re bi hev re zixtê li ser parlamenterê Kurdan wexta rakirin, Aslında gav li wê hate avêtinê. Gavê van rojana di wê demê de hatibû avêtinê. Vê demê taybet tabî CHP rastî têkoşînekî gelek em bêjin yanî bi rûmet zî didomîne. Lê ev yanî gavên AK Partî yan Cumhur Tifaqa Cumhurû û her miqambilê vê em bê taarûzê de gavê ku CHP davêje heta kê derê biçê ew ne diyar e. Kekê Şêxmûs, Kekê Şêxmûs desthilat dibêje, AK Partî dibêje ku ev operasyon ji ber ku gendelî çêbûye, rişwet çêbûye, ez te re bêjim karên neyasayî li va şaredariya çêbûye, ji ber vê yekê ji alî dadgehan ve, ji alî hiqûqê ve ev prose hatiye destpêkirin. Hûn çawa dibînin Kekê Şêxmûs? Yanî eger gendelî ye elbet zî em zî dixwazin ê gendelî bira di mehkemeyê de bira hesabê vê bidin. Lê şaredarên AK Partî zî yanî bi zêde zêde qatên em bêjin yanî gendeliyên CHP'ê şaredarên AK Partî zê ye. Di yek şaredarên AK Partî tehqîqatekî çê nebûye heta îro. Çê nebûye yanî tenê ceng gendelî ne. Mesela şaredarê navçeyê Îstanbulê Esenyurtê Ahmet Özer, em bêjî şaredarê Şîşliyê Resul Emrah Şahan ewan ne ji bo gendeliyê îro me bi çav kirine. Ewana di wê demê de tifaqe dengderên Kurda bi tifaq kirin, li ser wan îro li hepsê ne. Li ser wê em bêjîn mehkeme qerarê dide dibê bira berdin hiqûqekî dî datînin. Yanî wekî hiqûqê dijminatî danîne AK Partî li Tirkiyeyê. Hiqûqê min yan hiqûqê te. Yanî gora însanan, gora muxalefetê hiqûq nabe. Kekê Cemal îro 23 sal e AK Partî deselatdar e. Îro ji bo Tirkiyeyê yek filûsekî tiştekî nû nikarin danin. Aborî diyar e, maliye diyar e. Em bêjin yanî perê Tirkiyê bûye yanî yek perê herî mezin 200 kalê Tirkiyê meriv nikare yek tosekî bixwe. Yani Belê kekê kekê Şêxmûs tu dizanî mesela kek Şêxmûs îro îro Serokomar Erdogan axaftinekî wî li Akademiya AK Partiyê hebû. Destnîşan kir got ku êgo gilî jî kirine CHP'lî ne ango êgo giliyê van şaredaran kirine bi xwe jî CHP'lî ne wisa got. Yani ev zimanekî dî ye. Yani gilî elbet ki yani partiyên mezin di nav wan de her însan ne yek e Kekê Cemal. Mehqeqet yani tu dî însanê ferqî hene ez wan naparêzim. Ez gendeliyê tu carî naparêzim. Di nav CHP zî însanê yani hiqûqî û hiqûqnas hene însan. Em zî naxwazin gendelî hebe derheqê wan de heta çi alî dimeşe bira here yani. Lê mesele ne tenê ew e. Mesele mesele zêdetir muxalefetê muxalefetê têkel bike. Demê demakî dinê min got yanê îro desthilatdar ji bo Tirkiyê tiştekî nû nikarin bînin ava bikin. Tenê dibê em çawan muxalefetê têkel bikin. Mişkileya Tirkiyê îro ev e, tekelbûna muxalefetê ye. Yanî Kekê Şêx Mûsanê tu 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 dibêjê ku mesela AK Partî dixwazê dubendiyê di nav CHP bi xwe de dirust bike wekî nimûne ku serokê şaxa Stenbolê ê CHP Ozgur Çelîk ku hemberê wî nuha qeyûm hatiye danîn ew jî Gürsel Tekîn ku bi xwe jî CHP ye. Yanî dixwazê weke dubendiyek dirust bibe Kekê Şêx Mûs? Belê îro îro yanî armanca AK Partiyê tenê ew e. Tenê di nav muxalefeta kî umûda kî Tirkiyê de herî umûd zêdetir li ser CHP îro kom bûye. Yanî CHP hilbijartina dawî de ana yekemîn partiya Tirkiyê ye. Îro ew ji bo wan xeterekî mezin e. Çi bibe bi geren mecbûren di nav CHP'ê dubendîgê çêkin. Îro CHP li meydanan li kolana tenê ye. Yanî muxalefetê di êvê sivîlê yanî tine ye. Muxalefetê kurda bi wan re nine. Mesele ne tenê mesele CHP. Yanî eger wexta rastî zî ev ya zî îtiraf dikin Kekê Cemal. Wexta 2016 de Wexta zixtên li ser parlamentê Kurdan rakirin CHP wê çaxê gav bavêtana îro evan nedibûn. Belê. Îro evan nedihatin meydanê. Em zanin ev ya zî rexnê di nav xwe em bi xwe rexne dikin. Belê em xwe rexne dikin. Xetayê me gelek bûne hatina vê demê de ji AK Partî û yanî Tifaqa Cumhuriyê de. Lê lê îro ewê çaxê wexta şaredarên HDP yan demê de wê çaxê navê wan HDP bûn. Zêdetir muxalefetekî baş bihatene meydanê îro ev bela nedatin ser CHP jî. Ev ya jî CHP jî zanin ew jî di nav xwe dinerxînin lê kî îro hem AK Partî hem CHP kî gavekî paş bavêje ew bi kêf dikeve. CHP jî di vê dibînê her miqambilê taarûzekî Cumhur Îttifaqî yanî AK Partî de CHP gavekî nû dabêje. Belê. Îhtîmal e referandûma 2017 jî sibê bibin mehkema. Çimkî eger îro kongreyekî Îstanbulê ê Özgür Özel du sal berê çêbûye îro mehkeme karibe wê îptal bike, ew ê çaxê karê yanî referandûma 2017 jî îptal bike. Di wê çaxê dizanê dihatin gotinê digotin du hezar û du milyon û nîv reyê yanî ew kenin. Belê birêz de. Rê sexte henin, rê rê bêmor henin. Belê. Yani îro îhtimal e kî CHP nav xwe zê viya minaqeşê dike, ew ê viya jî bibe mehkemê. Belê. Spasiya te dikim birêz Şêx Muzdahan ji Diyarbekirê mêvanê me.